Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama civak û bawerî dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara me îro li ser cihê jinê li ola Îslamê de. Ji bo xatirê em mijara jinê li gorî ola Îslamê bi berfirehî û baş nas bikin, mêvana xeleka me heye. Mêvana xeleka me jî mamosteyek rêzdar e, zanyar e, oldar e, navdar e. Navê wênakê Xulûd Ebdo. Endama Kongira Îslama Demokratî, her wiha hevseroka Encûmena Olî ya Hesekê. Em jêr bêjin mamoste Xulûd Xulûda Rêzdar. Tu bi xêr hatî bernama me. Serçava mamoste ya ehle û sehle. Ez kêfxweş bûm tevlî bernamca te, bernama a ol û bawerî ser qenata Rojava. Em em jî bi navê Xwedayê Dilovan û Dilovîn em dest pê dikin û serkeftin ji te re û ji bernamcê te re. Bi rastî jî wek gotî dil ba dil e, em jî gelek kêfxweş in dema mamosteyek rêzdar û her wiha zanyar li me dibê mêvan û bi taybet ku mijara me li derhema jinê bê. Ji xwe wek ku mijara me cihê jinê di ola Îslamê de. Tu karî vê ya ji me re şîrove bikê mamoste? Serçava mamoste gelekî bi xêr. Ji xwe em xweşik nas dikin yanî ku ew cî û ew mekaneta herî mezin ku misilmantî daye jinê. Em behsa berî wê ew êş û zilm û zoriya ku jin pê tê didikişand di zemena a berî misilmantiyê de yanî ew reşbûn û ew tarîbûna ku tê ciyan dikir. Em nas dikin ino jin ti mafê wê tune bû, ti bilyara wê tune bû, ti azadiya wê tune bû. Ji xwe ew kole bû, ji xwe zilm û zorî ser wê dihat kirin, ji xwe mafê jiyanê cem wê tune bû. Yanî gelek eşîre û wê demê de yanî go destpêka go keç ji wan çêdibûn di cî de ew keçaya di bi saxî dixistin nav tirbê de yanî digo çê digo feqr û ard ji mir tîne. Digo ino feqirtiyê ji me tîne, nehsê ji me tîne. Em qebûl nakin ino keç em di mala xwe de xwedî bikin. Heta xwe veçart yanî heta ku ew keçaya jê xelas dibû. Ji bo çi digo ino fiqr û ar ji mir tîne yanî xwe veçart hevalî wî hogirî wî jî yanî henekê xwe pê dikirin yanî digo ino heta ana ew fiqr û ew araya cem te li malê ye. Ji xwe ji aliyê yanî ev alîk bû, aliyê din ti nerînê wê tune bû, ti qedr û qîmetê wê tune bû. Jinbav bi xwe wextê bav wefat bibaya ev jinbavaya diwerisî yanî wek tawlê, wek kursiyê, wek eye ethatekî li malê de dihat wirsandin. Leno çi ti heqê wê û mafê wê tune ye. Got lawkê mezin jinbava xwe yanî wek dibê his kira bixwesta yanî ji xwe re dibir yanî. Fe ti qîmetê wê jî tune bû. Di cîna de wextê di eşîrine din, di malbatin din ku zilam wefat dibû ya jin dikuştin pêr dixistin tirbê pêr dikuştin yanî digo bera ew jî bimre. Ya ino edeta wê gelkî zehmet bû yanî salekê sax di xurfakê dima ne ne derdiket ne kesî wê dît yanî ew dawiya xwarina xwe jêr davêtin ku piştî salekê di wê derî lê vekirana Ew xorfaya jî ew ciyaya jî yanî hemû tiştê wê bû cê razana wê bû cê xwarina wê bû cê hemû tiştî bû. Wê kevokek baniyana wê ew kevokaya wextê derbas kira got ew kevokaya ji bêhna nexweş wefat bibaya wê gotiba mana tu evaya muxlis e ji zilamê xwe re. Fe wê wê yanî wê azad kirana. Wextê ew kevokaya wefat neba yanî tiştek pê nehate wê gotiba yanî evaya ne muxlis e. Wê ew araya pêr maba di emir gişî de. Fe ne ji aliyê xwendinê de, ne ji aliyê tenduristiyê de, ne ji aliyê dimav, ne ji aliyê bilyarê ti qîmetê jinê di berî misilmantiyê de tune bû yanî. Dema misilmantî hat yanî mafê ewil go dayê mafê jiyanê dayê. Xwedê Teala pirtûka xwe pîroz de daxist ve idel mewûdetu suilet bi eyyi zenbin qutilet sadaqallahu azîm. Fe mafê jiyanê dayê wekhevî bênata jin û zilam ji xwe Xwedê Teala wextê Adem aleyhisselam xuliqand Ademekî tin bêr nexuliqand yanî. Hewa pêr xweliqand ji bo çi? Ji bo jiyana xwe bi hevdûr temam bikin yanî jiyanek teşarukî, jiyanek wekhevî yanî. Fe em nas dikin ino wekheviya bênata jin û zilam esasî yanî. Jin û zilam her du ji nefesekê wa yek in yanî hatin xweliqandin. Ti temyîz bênata jin û zilam tune yanî. Fe mafê wekheviyê da jinê, mafê jiyanê da jinê, mafê wirsetê da jinê yanî Jin bû pehra wê di malê bavê wê de, di malê zilamê wê de. Xwedê Teala di pirtûka xwe pîroz digot Bismillahirrahmanirrahim ve lirricali nasibun mimma tereke alwalidani wal aqrabun ve linnisa'i nasibun mimma tereke alwalidani wal aqrabun. Ji xwe zêdî sî halî de jin ji zilam bêtir distînî yanî di mesailê feraid de. Mafê xwendinê dayê talebul ilmî ferîda ala kulli muslim û muslîme ev pêxember aleyh selat weselam gotiye. Mafê temelluk dayê yanî ji heqê wê xaniyê wê hebe, ji heqê wê siyara wê hebe, ereba wê hebe, ji heqê wê erdê wê hebe. Ew ew ev heqa ya wê wê çaxê tune bû yanî. Ji heqê wê yê nerîna xwe bide. Aneka yanî ev heqa ya berî misilmantiyê tê tune bû. Bes di ehda pêxember aleyh selat weselam wextê di bey'et el-eqebe el-ula wel-eqebe el-taniye wextê pêxember aleyh selat weselam jina wî bayîand Yani ew ew bayandina han wek wek teswîtekê bû yani di berleman de di çîkekê de. Fe mafê siyasetê û mafê muşareka siyasî heta wê çaxê da da jina Pêxember aleyhi salatu weselam. Pêxember aleyhi salatu weselam wextê ewila wehy hat daket ser Seyda yani mewqifek zehmet bû, mewqifek neh bû ser Pêxember aleyhi salatu weselam. Tev di ricifî, tev di xwêdan da, tev di yani tirsiya, saw girt. Di wê demê de kes nehat bîra wî ji Xedîce radiyallahu anha. Yanî jin bû hat bîra Pêxember aleyhi salatu weselam. Nas kir ku wextê her cem Xedîce wê rehetek nefsî bigire. Yanî çima neçû cem zilamekî, çima neçû cem layê apê xwe, çima neçû cem hevalekî xwe, çima neçû cem cîranekî xwe. Hat cem Xedîce radiyallahu anha got zemmîlûnî zemmîlûnî. Xedîce radiyallahu anha wê çaxê Pêxember aleyhi salatu weselam himêz kir ke eno misilmantî giş himêz kir. Yanî baqilbûna xwe, bi zanebûna xwe. Yanî ana mewqifê Pêxember em wilo bidin nîşandan yanî. Ev jinaya çi qesî xwedî hêz bû, çi qesî bi qedr bû, çi qesî bi qîmet bû ba Pêxember eleyhî selatû weselam got wê girt ser heme heval û xwehogirê xwe û nas û dostê xwe got çû cem Xedîca radiyallahu anha. Xedîca jî piştgiriya Pêxember eleyhî selatû weselam dikir. Xedîca jî bi Pêxember disekinî. Yanî wextê hubîbe îleyhîl xela nego Xedîca çima tu yanî tu min dihêli û tu zaroka dihêli û tu dirê bi meha bi rojana tu dimînî tu xar Hîra tu teebud dike, tu tefekur dike. Yanî wê çaxê wê jî yanî nas dikir û tişkî pir mezin wê Pêxember aleyhi salatu weselam wê pêr derkeve yanî. Fe misilmantiyê cê jinê cê herî pîroz da jinê. Hedîsê Pêxember aleyhi salatu weselam men hequ nasi bi sahabetî wextî sahabî hat ba Pêxember aleyhi salatu weselam got ummek thumma ummek thumma ummek thumma abuk. Yanî sê carî Pêxember gotî ca te ca te ca te dûr bavê te. Fe cennet di bin nigê dayika de yanî. Fe ew cê herî pîroz û cê herî mezin û cê şehnaziyê cê jina yanî di misilmantiyê de maf dayê, mafê bilyarê dayê, mafê xwendinê dayê, mafê temelluk yanî tişna bikir û bi navê wê be, mafê jiyanê dayê, mafê wekheviyê dayê. Heme maf danî cê herî giran û herî pîroz jî dayê. Wekheviya wê bênata jin û zilam Pêxember aleyh selat weselam got Ennisa'u şeqaiqu rical û heya wefat bû Pêxember aleyh selat weselam digot Istewsu binnisa'i xeyran Istewsu binnisa'i xeyran Fe inşaallah yanî em pêk bînin û heme guhdar û heme ê me dibîne vî tiştî jî pêk bînin yanî. Yanî bi rastî te gelek tiştên giranbuha anîn ziman. Yanî wek gotî tu dikarî tu bêjî te naveroka xeleka me giştikî di vê bersivê de. Lê em dixwazin êce em yeko yeko wa ji hevdû derxin. Bêguman zagona Îslamê Qur'ana pîroz e. Her wiha quwêtiyê pêxember in silavin Xuda lê. Lê em dema ku em lêpirsîn bikin Qur'ana pîroz her wiha sineta pêxember bi çi çavî di milê rêzgirtina jinê de û di milê mirovahiyê de û milê Karîbûna wê ku karibe berpirsiyar be, rajê barekî yan rajê yan tiştekî bi rê ve bibe, bi çi çavî lê nerî û em dixwazin nas bikin jî madem kî ola îslamê maf daye jinê û me cihê wê li gor peyvê te me nas kir. Gelo ew çavê ku Qur'ana pîroz pê li jinê dinere çavê rêzgirtinê ye her wiha çavê mirovekî ye mafê wê ye. Weke zilam di ola Îslamê de ew jî karê rêvebiriyê bike. Ez dixwazim tu vê yekê ji me re şîrove bike. Ji xwe Seyda Xwedê Teala li pirtûka xwe pîroz gotiye inna xeleqnakum min zekerîn we untha. Yanî ev xuliqandina bênata jin û zilam. Yanî Xwedê Teala xuliqandiye, jin jî xuliqandiye û zilam jî xuliqandiye. Her yek mafê wî heye û heqê wî heye. Heme maf dane zilam wek ew mafê ku dane zilam dane jinê jî. Mafê jiyanê, mafê bilyarê, mafê wekheviyê heme maf wek ku zilam re heye jinê re jî heye. Aneka carna jê dibêjin meselen misilmantî belkî jin kole kirî. Ka jin kole kiriye? Yanî ku mafê xwendinê dayiyê. Dema Pêxember aleyhi salatu weselam Aîşe radiyallahu anha yanî a herî ku hedîs hafiz kiribûn Aîşe bû radiyallahu anha û jina Pêxember bû aleyhi salatu weselam. Ku sehabiya alafil kîlometre yanî hezara kîlometre yanî cê dûr di germê de û tîbûnê de û di birçîbûnê de ku dihatin heta xwe digiyandin Aîşe radiyallahu anha îca wan ji dayika me Aîşe fedî dikir yanî. Ino piştî vê zehmetiyê û piştî vê êşê û piştî vê te'bê giyan Aîşe û ca sekinî mane fedî dikin çilo ji dayika me re bêjin ino ka hedîsê pêxember çawa bû çilo hatiye gotin. Aîşe wê wê ji ca ji wan re digot La testehû fe ene ummukum yanî digot fedî nekin ez cawem yanî ummul mu'minîn e. Fe çima pêxember aleyhi salatu weselam wê çaxê ji Aîşe re negot min e piştî meselen çê nabe dengê te derkeve. Çê nabe meselen tu bi sehabiya re hedîsê min bêje. Yanî piştî ez wefat bibim divê dengê te dernekeve. Na bil'ekis temamen yanî pêxember wê fêr dikir ji bo çi? Ji bo dema wefat bibe ewî ca hedîsê pêxember sehabiya bielimîne. Hikmetê Xwedê ku ê Quran pê da ketî ew ca bide sehabiya. Ji bo çi misilmantî yanî mutewatir ji cemaetekê heya cemaetekê heta aneke diyayî ba me eno rastbûna vî tiştî ku tiştê hat yanî daxuyakirin tiştê hat ku mudaresekirin di mala Pêxember aleyhi salatu weselam ku Aîşe bû li ser bû ku Ebû Bekir li ser Sidîq li ser bû ku Umer bin Xetab sehabiyê dora Pêxember aleyhi salatu weselam Fevana piştî wê dan sehabiya, dor dan tabiîn û yek bi yek dan yanî giya me. Fe maf heme maf li pişiya jinê vekirîn yanî mafê ku bilyara xwe bide, ku nîqaşa xwe bike. Heta Suret el-Mucadele wextê çaxa jin gazna dike ji zilamê xwe de Allah subhanahu wa teala semi'a tehawuruhuma yanî. Fe ev tiştaya Pêxember aleyhi salatu weselam ti men'ê jinê nekirî. Got ev mafê te yê heqê te yê got tu şekweta xwe bike, tu gazinê xwe bike, tu de'wa heqê xwe bikî yanî. Sehabiya timî ji Pêxember aleyhi salatu weselam digotin ino çima xîtab zekerî tê, xîtab el Quran el Kerîm zekerî tê yanî. Fe Pêxember aleyhi salatu weselam wê çaxê ew ew jî îcaz luga el Erebîye ino xîtab wextê dibê meselen ya eyuha yanî Ti ferq bi yanî uslûbê xîtabê bi wextê zekerî dihat şemiland el untha we zeker yanî ji îcaz luga el erebîye yî ji xwe û îcaz el Quran el Kerîm fe pêxember aleyhi salatu weselam yanî wê çaxê te dî cî di ew sureta a ayeta a el muslimîne wel muslimat wel mu'minûne wel mu'minat we sabirûne heta tekmîla ayetê yanî daket eno ti ferq û cudayî bil'ekis temamen û giş îbadê Rebbil Alemîn in heqê we heye û wacibatê we jî hene. Ti ferq û yanî ti ney bênata jin û bênata zilam ebedin. Yani we gotanî ziman rast e bi zilam re şexilî bes urîda bîhe el kul wek got zimanê erebî dibêjê ne xas bû wek aye hedîsek pêxember te anî ziman silavin Xuda lê micakê ew pirsa wê hedîsê min seydayê xwe kir û zaten jî rehma Xwedê li mirî hazira bêlê bê seydayê min jî lêvegerek di dema xwe de lêvegerê herî xurt bû di rojava de. Min jê got, min got Seyda çima gotiye el ilmu ferîda ala kulî muslîm û negotiye we muslîma meselen. Got la muslîma jî dikeve bin siya muslim de evaya bi ne bi xas hatiye bi cem hatiye. Yanî zeker û unsa dikevin bin siya muslîm. Madem ki ew jî aha. Îce me dixwast dîsê jî mamoste em te gelek dîsê jî tanîn ziman. Yanî bi rastî jî heger te vegerê dema destpêka Ola Îslamê. Te derî meselên cihê jinê di wir de gelekî rola wê gelekî xurt bû. Rast. Di milê şehîda yekemîn jin bû. Rast. Doktora yekemîn jin bû. Rast. Ya herî got pêxember hêza xwe jê girt diya me Xedîca bû jin bû. Lê vegera ola Îslamê wek got anî ziman diya me Aîşa bû radiyallahu anhum cemîan jin bû. Te min erê yanî jin û zilam gav bi gav bû. Êgo. Dema di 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 xezwa Uhud de bû dema go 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 şer gur bû ew çûn çihê zilama bazdan jina xwe kirin wek mertalekî wek metras mertasekî pêşiya pêxember de pêxember bi rihê xwe qurban kirin û û parastin. Yanî destpêka ola îslamê de emzekirina jinê di dîroka îslamê de ya yekemî bû rolekî gelekî xurt lîst û ji xwe dema ku pêxember vegeriya Mekkehê gava yekemîn çû ser tirba diya me Xedîca radiyallahu anha konek li wir veda û ala Îslam ala ola Îslamê danî ber kêla wê hege nîşana tiştekî bê nîşana tiştekî bê mêza xwe ji vê jinê girtiye avaya şirîka min bû û divê keda ku min borandiye an ev serketina ku min bi dest xwe xistiye. Lê ola Îslamê mafek daye jinê. O gotî mafê wê jî heye û arkê wê jî heye. Ji wan mafê balkêş ê xuyayî dikarê ji me re wa bînê ziman di milê mîraz de, di milê guhastinê de her wiha yanî li gorî dema ku pêxember jiyan kir di wî wextî de jin gihaye mafê xwe û dema ku dûr de gihaye mafê xwe îro roj jî Jina ku misilman e, xwedî maf e, xwedî ark e. Îca em dixwazin ku ji me re bêje hina wilo wek gotî ê herî balkêş ku xuyayî tu ji me çendeka bîne ziman ji wan mafê ku ola îslamê daye jinê. Rast e Seyda. Wek te anî ser ziman te got ew şehîda yekemîn jin bû, Sumeyye el Xeyyat bû yanî ca dayika Emmar bin Yasir. Ji xwe jinek bi emr mezin bû û ket dînê misilmantiyê de û gelek zehmetî û êş û ezab xwar heta Ebû Cehil yanî bi şûrê xwe bi herba xwe wê kuşt yanî timî jî Pêxember aleyhi selatu weselam ber wan derbas dibû digot sebran ala Yasir fe mew'idukum el cenne yanî şehîda yekemîn jin bû ne zilam bû. Fatimit Zehra ew e dibê çîrokek din yanî keça Pêxember aleyhi selatu weselam heta wextê wefata Pêxember aleyhi selatu weselam Ewel yek pêxember ilmê wan kir û mirnayî nêzîk bûye Fatîme bû. Rast e. Û ewel yek jî piştî pêxember wefat bû yanî bi ji malbata wî got ew ji piştî pêxember wefat bû Fatime Fatime Zehra bû. Ilmê kir got inu va ez ê herim û te dû min de yî yanî. Nêzîk ne dûr. Ebeden fe yanî min em wilo tehlîl bikin em bifikirin yanî çi qêsî pêxember aleyhi salatu weselam qedr û qîmet dabû jinê. Esma bint Ebî Bekir yanî keça Ebû Bekir Sidîq û xwe Eyşa bû radiyallahu anha. Wextê çaxa zewade ji pêxember û Ebû Bekir hazir dikir ji bo bihacirin yanî ji Mekke herin Medîne el-Munewwera te dê ew zewada wan û meta'ê wan û tiştê wan wê girê dabaya tiştek nedî kirasê xwe yanî ji binî diqetand û pê girê da. Pêxember aleyhi salatu weselam wê çaxê navê wê kir Zat Nitaqeyn. Rufeyda el-Eslemiye Yanî a textora yekemîn bû. Got diçû birîndar derman dikirin, got av dida wan, got xwarin alî wan dida wan çê dikir. Radiş konê xwe kengî û çilo xezwa Pêxember aleyhi salatu weselam berê wê bi ku debaya wê Rifeyda bi wan re ba yanî. Deqa got sehabiya yanî ka hespê xwe û tiştê xwe wan datanîn wê jî konê xwe datanî yanî. Kîja yek nexweş ketaya, kîja yek bi hacetî derman baya, bi hacetî mualece baya Rufeyda el-Eslemiye wê derman dikir. Di xezwa Uhud wek te anî ser ziman yanî jina wan pêxember aleyhi salatu weselam parast yanî nesîbe. Yanî pêxember digo ez ara yanî ez dibînim destin jê dibin nigrin jê dibin ez dora xwe dinarim go jin min diparêzê yanî. Çima wê demê pêxember aleyhi salatu weselam nego jinê yanî her veger mal cê te li malê ye cê te Xwarinê çê bike cê te şeqa bişonê. Cê te li malê yanî çima pêxember aleyhi salatu weselam negot yanî û nabêje jî bes em Herb herb yanî tefasîrên şaş, ehadîsên zeîf ketin dînê misilmantiyê de ku cewhera dînê misilmantiyê de guhertin. No na no jin divê xwe veşêre, jin divê yanî xwe reş bike, jin cê wê li malê ye. Na yanî Pêxember aleyhi salatu weselam ku wextê ez Rihlet el-Îsra wal Mi'rac ez derbas bûm cennetê ara yanî min yek dît pêşiya min derbas bûye. Tuzahimunî ala bab cenne yanî al heleq cenne gom Jibrîl gotî kî gotî jinî yanî. A jina xwedî hêz, jina xwedî bilyar, jina go zilmî na qet qebûl nake, jina go mewqifê berxwedêr be, mewqifê sabit be. Yanî çima Pêxember aleyhi salatu weselam wek me got yanî ji Rufeyda re wele ji Nuseyba re wele ji hemê sehabiya re Got nû çê nabe xwe hûn hûn yanî dengê xwe bikin. Yanî piştgiriya wan dikir, digot ev mafê we ye û dewa heqê xwe bikin. Heta sehabiyekî hat ji şekwa xwe ji Umer bin Xettab Seyda wextê got nû hat gazinê xwe bikin û dengê jina wî bilind e hatî gazinê xwe ji Umer bin Xettab xelîfeyê Pêxember aleyhi selatu weselam ê didwa û min eşr mubişirînê bi cenne û Farûq û em giş yanî jiyana Umer bin Xettab em nas dikin. Fe dî dengê jina Umer bin Xettab giya ber deriyê wî dengî bêtir dengê wî bilind bû yanî. Fe vegeriya wextê vegeriya Umer bin Xettab yanî his kir ino yek hatî ber derî û vediger bê hisiya. Fe jêr got çima tu vegeriya got wala ez hatim gazinê dengê jina xwe bikim yanî hevjîna xwe bikim min dî dengê hevjîna te bêtir. Ê got ma yanî ew qedir û ew qîmet û ew zehmetiya min giş got min re ye. Yanî mithemilînim hemî êşê min bi hemî nexweşiyê min ez wê nehemilînim bi dengê wê. Ana dibêjin dibê dengê jinê ewre ye. Na wela dengê jinê ne ewre ye. Dengê jinê rastbûn e, dengê jinê heqîqet e, dengê jinê azadî ye, dengê jinê aşîtî ye, dengê jinê ilm e, afirandin e. Fe cewhera îslamê diqulibin. Gorî mesleheyê xwe, gorî bercewendiyê xwe. Em jî tekoşînekê em dikin. Got em vî tiştî rast bikin. Em yekcar em ser xwe qebûl nakin û em qet qebûl nakin ku yek ji me re bê wela jin ewre ye. Na wela jin ne ewre ye. Jin rastbûna kur a herî baş jin e yanî. A herî heqîqet li cem wê jin e. Tu nas dike û kesê me hazir dibe kîja karê ku serkeftî be tu nas bike du wê jin e. Erê jin nîvê civakê ye bes nîvê din jî ew tîne û perwerde dike û mezin dike û ava dike yanî. Fe jin jiyan e û jin civak giş e. Sedeq wela em temam jî deyndarê diyê xwe ne. Zaten dema em dipeyivin em bi zimanê diya xwe dipeyivin. Rast. Dibê zimanê dayikê. Û em temam jî deyndarê diya xwe ne ku dema te dişekulo bi rastî jî tewlo em vegerandin hestekê dijwar rehma Xwedê li wa jinê berxwedêr be, ê kedkar be, ê oldar be. Em temam jî li ser destê diya xwe perwerde bûne. Bi rastî min te ez birim cîkî meyzê sehabiyê pêxember sehabiyê pêxember bû. Agahî ji pêxember hat got sehabiyê te filan kes lafza şehadetê pêr dernakeve. Got kes ji dayika wî diya wî sax e? Got erê wela dayika wî sax e. Got ka pişên pey dayika wî. Pêxember di cih de nas kir bê êş ji kur e. Îce dayika wî gotinkê cewherî ji pêxember re dibêje. Pêxember jê got ya diya filan kes kurê te çawa ye? Got ya Resulullah me wê çawa bê pênc ferdê xwe li pey te li mêj dike. Maşallah. Yani yekî ku pênc ferda li pey pêxember li mêj bike ev tiştekî balkêş e. Bi dest her keskî nakeve. Wek got te destpêkê jî anî ziman alemê wek gotî mesafeta hezarê kîlometra diqetandin dihatin ji bo xatirê ku pêxember teberuk bibin ferdekê li pey li mêj bikin. Ji avayan dibe ya Resulullah dibe tu pirsa kurê bike kurê me her pênc ferdê xwe li pey te bû. Got ji wê biqer. Ji ter çawa bû. Di dayika wî bû. Got wela carna dilê min dihişt. Pêxember got wela got lê helal neke. Naçe bihuştê. Lê dema tlê helal neke ez ê êzinga bînim ez ê bişewtînim. Dema meyzan got sahabiya êzinga anîn wê agir gur bikin ji bo wî bişewtînin. Got ya Resulullah kezeba min e. Min lê helal. Rast. Agahî dîse ji pêxember hat got wellahî neteqeha. Yani nuka lafza şehadetê pêşû. Yani ew sahabiyê got li pey pêxember pênc ferdê xwe li mêj dikir çima got dilê dayika xwe hiştibû dibû sedema got zimanê wî lafza şehadetê nebêje. Her wiha Yekî em bêjin ji tabiîna bû lê gelek cara hewl da ku bê mubaya pêxember bike bi dest neket. Uweysê Qurenî dema ku pêxember ji Umer re dibêje û ana te pesnê Umer da û Umer xeniyun an tarîf jêr goya Umer hege te Uweys dît bera dua ji te re bike. Umer dilayma yanî sedem çi ye? Ev Uweys gihaye vê asta ku Xwedê Teala destî vala venagerîne, got Kane barem bi walîdetîhî lew eqseme alallahi le eberreh. Ji dayika xwe re qenc bû. Çi ji Xwedê bixwaze Xwedê Teala destî vala venagerîne. Pêvî got ya pêxember nedîtibû, nehatibû cem pêxember jî lê însanekî Mubayaa pêxember di dilê xwe de kiribû, baweriya xwe pêxember re anîbû. Û razîbûna dayika wî bûbû sedema ku neyê mubayaa pêxember neke. Çima dayika wî hinkî nerehet bû, bi dayika xwe ve mijûl bûbû. Pêxember ji Umer re got ku te wî dît bera şer dua bikî. Yanî heke ev nîşana tiştekî bê, nîşana ku ola Îslamê gelekî guhdan daye jinê. Û wek gote anî ziman ew bihuşta ku Xwedê Teala ji me dibêje wesari'u ila mexfiretin min Rabbikum we cennetin arduha semawatu wel ard. Uiddet lilmuttaqîn pêxember dibêje El cennetu tehte aqd bima mana el cennetu tehte aqdamil ummahat yanî cennet di bin lingê dayika te de ew cenneta erd û ezman di xwe de diwesîne di bin lingê dayika te de dema ku însan li dayika xwe xwedî derkeve bê dilya wê neke wê razî bike Xwedê Teala pê razî dibe wê haş bike Xwedê Teala pê haş dibe îce gelek spas mamoste bi rastî jî wek gotî tekul û cehdê me jî hinkî fûrandin Te tiştin anîn bîra me. Bi rastî jî ez jî weke mirovekî ez fedî dikim vê gotinê bêjim jî lê ez ê bêjim wek mirovekî zilam. Heta ez sax bim ez jî deyndarê jinê me. Ez deyndarê dayika xwe me, ez deyndarê xweha xwe me, her wiha deyndarê da diya zarokê xwe me. Hino wek gote anî ziman nîvê civakê û nîvê civakê jî perwerde dike. Lê mexapin em dinerin îro ro gelek zilm û zordarî li jinê tê, gelek astengayî li jinê tê û di bin navê ola Îslamê de. Em ê çilo karibin mamoste pirs? Em ê çilo karibin ji hev derxin? Tiştê ku çandek cahilî bû wek gote destpêka xelekê de anî ziman îro ro di civaka me de bi kar tê wek gotbîn zimanê jinê ewret e. Û haja ku Xwedê Teala tiştekî ewre bixulqîne ya dîtirê jî em ê çilo nas bikin di navbera ehkamê şer'î ew mafê ku Xwedê Teala daye jinê û ew tiştê ku îro roj çand e bûye wek biryarin olî li ser jinê. Em ê çilo kar bin wan ji hevdu derxin. Rast Seyda. Yani aneka te wek te anî ser ziman û me behs jî kir heme maf ku Xwedê Teala dayî jinê û dînê misilmantiyê ku şirove kiriye û îdah kiriye. Bes ku tedbîq ku aliyê tedbîqê ew tune ye. Yani ana em dibînin me yani hurmeta min ji heme oldara re heme Kesê ku em dibê em ol me fêm kirî û me nas kiriye. Em fêrî ol bûne û. Yanî em dibînin meselen mesela eqele şî em bînin ser ziman mesela irsê. Ana wirset a keçik a keçê û a dayikê û a hevjînê. Kî ji malbata meselen em teqrîb bikin nisbe no çi qeysî sedî di wirseta ji keçê didênî? A keçikê, a a hevjînê, a kes kes wirsetê natebiqîne. Ebeden. Dibên wela em mêjê xwe li camiyê dikin, heme ferzê xwe li camiyê dikin. Em mêja sibê em derdikevin, em ji xewa xwe nîşêrîn radibin û em dirin camiyê kêleka îmam em mêj dikin. Em Qur'ana xwe em xitim dikin, salê niza çend Qur'ana em çend xitme em xitim dikin, em zika xwe em didin, em dirin mala Xwedê, em dirin hecê. Go em dipirsin te heqê jinê dayê Disekine. Disekine yanî. Te hiştiyê xwendina xwe temam bike. Xwedê malbatin heta aneka hene em em jî êşekê em dibînin. Em wextê em dirin em wan ziyaret dikin, em cewlatê xwe em çê dikin. Em dibînin heta aneka malbatin hene ku keçik emrê bibe 12 sal yanî sefa şeşa, refa şeşa wê bi bes bera min malê rûnê. Yanî hew xwendina xwe yanî nas kir ku navê xwe deyne bera bes. Temam bike. Ewila wê û dawiya wê wê here mala zilamê xwe wê zarokê xwe xwedî bike ev ev gotinê civakî yanî. Çima tê wilo bike? Mane tu dibê ez ji Xwedê tirsim, mane tu dibê ez heqê Xwedê didêmê gorî gotî yanî. Çima tê layê xwe tê bişîne zangeha, tê mesrûfa yê timî tê bidêyê, timî tiştên ê xweş û baş timî destê law de yê, timî ema keç na wela Sefa şeşa bes bera li malê rûnê yanî bera bielime bê çawa çawa eno yanî xwe birê bike. Em vê tiştî yanî em şewq dimînin bi rastî. Çima tê wilo bike? Li aliyê xwendina wê tê wê mehrûm dike. Evana şeklin êm ez dibêjim wek nerîn yanî evana şekl min eşkal we edil benat. Dema berî misilmantiyê te dî bi saxî wê dixistin tirbê de Aneka jî wilo wextê tu wê tu wê mehrûm bikiş xwendinayê. Wextê tu wê hîn di emrê wê 13 14 salî 15 salî tu mehra wê bibir û tê bê wela. Xemnak bera eno her sal nesîbê xwe. Wextê tu mafê wê nî irsetê tu nedêyî. Evaya jî giş dibin eşkal yanî eşkal wilo navê wê ne wek we'dil benat e bes ez dibêjim we'dil benat yanî. Evaya dibe we'dil benat. Eno tu xewn û xeyalê wê dişkîne. Tu wê ji beraeta wê de mehrûm dike. Zarokbûna wê tu nahêle ji wê jiyan ev keçaya jiyan bike. Tu wê mehrûmî hemû tiştî dike. Tu hesasiyê bênata wê û birê wê dike. Çima bira çê dibe here bixwîne û şehada bistîne û wek bê xwe isbat bike û nerînê xwe bide û xwedî bilyar be û xwedî heq be û çima ew çima ma ne her du zarokê te ne. Ma aneka got tiliya min birîn bibe ma ne nefsa êşa tiliya min î din wê birîn bibe. Hê aneka tu dibê ez Xwedê û pêxember nas dikim. Tê çilo Xwedê û pêxember nas dike got vê ji însanê tu dişkîne. Tu vê însanê mehrûm dike. Ma ne keça te yî. Ma ne xwa te yî. Ma ne hevjîna te yî. Ma ne dayika te yî. Cê yanî wek bê tiştê herî pîroz go ew jinê yanî dê ye û keç e û hevjîn e û xwe he. Fetî çima tê wê mehrûm bike ji heqê wê û ji mafê wê ev heqê wê ye. Yanî me tişkî zêde me negotî me gotî bes heqê wê bidê. Ya ma ya ma yanî çî bûyerin ser me derbas bûne go keçê dawa heqê xwe kirî go mirseta bavê xwe go bav yayê mehrûm kirî go nerîna dayika wê yayê mehrûm kirî derbas bi mala wî yekcar ya eno meselen Di cîna de teerrud bûyî ji lêxistinê, ji lêdanê, heta ji kuştinê jî. Ji bo çi? Divê tê çilo malê me tê bide xerîba. Ma ev xerîbaya ma ne zavê te yî. Ma ne zilamê xwe te yî wek dibêjî yanî. Qîza xelkê jî wê bê ser malê te rûnê. Yanî em em vê tiştî em bi rastî em gelkî em pê diêşin yanî ji bo çi tê wilo bike. Ev heqeya Xwedî Teala dayê û çi qeysî keç xwedî hêz be û xwe yanî bixwîne û here û were û çavê yê vebe û xwendina xwe bigihîne serî. Mane wê ew newate a biçûk wek dibêje malbat wê ava bike. Wextê çi qeysê xwedî xwendin be, zanebûn be wê wan ew zarokana jî tedî ji dê digirin. Fe çi qeysê wê însanin rast derkevin, çi qeysê însanin sewî derkevin, çi qeysê însanin zane wê derkevin, çi qeysê însanin ku wê civakê ava bikin. Fe ew îxtîlafa wextê dibên bi navê misilmantiyê de em ê vî tiştî bikin, misilmantî ji wan berî ye seyda. Misilmantî ti carî negotiye zilm û zoriyê bikin. Misilmantî ti carî negotiye mafê jinê bixwin. Misilmantî ti carî negotiye jin emrê 15 salî 16 salî wê bidin we zewaca qasir yanî. Misilmantî ti carî negotiye wela keçê ji medresa wê derxin, ji dibistana wê derxin bera neelime. Na wela. Haşa ku misilmantî wilo bike. Bes em bi kêm aqil bûn, kêm merîfet, kêm tewîye, ebeden kêm tewîye em em xwe fêr nakin, em zêdî xwe naxwînin yanî. Tu çi qeysî dibixwînî, tu çi qeysî lokelîn bike, tu çi qeysî misilmantiyê xweşik û rast fêm bike tê bitebiqînî yanî. Misilmantî wela heqê giş her kesî dayê ye û misilmantî bi heqîqetê ye, bi rastbûnê ye, bi wekheviyê ye. Bi edaletê yî ti carî zilm û zoriyê qebûl nake misilmantî. Ne Xwedê û ne pêxember jî qebûl dike. Febera mafê jinê hebe ez ê jî de'ma wê bikim, ez ê piştgiriya wê bikim yanî. Ez ê bi de'wa heqê wê bikim. Bi Xwedê ji heqê wê yê here muşareka siyasî bike, ji heqê wê întîxabata bişarike bîn, di heqê wê de xwedî biryar be, di heqê wê de guhertina civakê jî çêke, ji heqê wê yê. Bazirganiyê bike, di milê aborî de. Ana di vê dema ana di vê şoreşa me de ez bi rastî ez bêjim jinê gelekî yanî rola xwe lîst cê xwe girt yanî bû xwedî bilyar bû xwedî hêz yanî menasibê gelkî mezin îstîlam kirin û serkeftî bûn jî karê wê di hemî cîya digo îstîlam dikir karê yê serkeftî bû xwedî bilyar bû yanî em ana ev jinê rojava bi rastî bûyî mînak. Hemû çavê dinyayê li me yê yanî û bi xwedî astek û merhelak pir mezin jî qetandiye. Yanî ev mînaka ku em bûniş xelkê re ji civakê re û cîhanê re gişî re ev mînakaya newlo hatiye bi ked û bi teeb û bi êş û bi zehmetî û bi zorî yanî. Her malbatek heye şehîdek tê de ye, her malbatek heye birîndarek tê de ye, her malbatek heye îsîrek tê de ye û a ku herî ser nigê xwe disekinî ew xwe dayik bû, xwe xuh bû, xwe keç bû. Fe ez bi rastî bêjim yanî ez timî jî vê ştegaliyê dibêjim. Cê fexr û şehnaziyê ku em jinê jin ji Rojava ne. Walla her bijî ji te re û Xwedê em jî bo serbilind in mamoste û em serbilind in bi her jinekê ku îro ro di Rojava de kedek da û bû sedema ku me moral ji wa kişand û elhemdulillah em gihaştin me encamek ji vê şoreşa xwe girt eva ya besî me ye. Her bijî ji te re û ji vê gotina te yî giranbuhar e. Di Qur'ana pîroz de dibêje Xwedê Teala dibêje Er-ricalu qewwamûne alen-nîsa. Em dixwazin ke wek jineke oldar û maşaallah ji zanebûna te re mamoste em dixwazin em şirovekirina wê ji devê te bibihîzin. Spas Seyda. Er-ricalu qewwamûne alen-nîsa ji xwe Seyda ê alim ê zane, ê fehman, ê zêde xwendibe yanî nas dike mena qewama ne wella lêdan e ya eno tu wê bişkîne ya eno tiştexaliya jêr bike ya tu wê kêm bike ya tu qedrê wê pêşiya zarokê wê pêşiya malbata wê tu kêm bike. Ji xwe qewama îhtîmam e, rîayet e, hizkirin e. Pêxember aleyhî selatu weselam timî ji Ayşe re digot yanî Hizkirina te dilê min de wek girêkekê di takî de ye. Feyca Ayşe te dî jê dipirsî bî mana hedîsê digo çi halê wê girêkê digo we xweyî. Digo xweyî yanî. Pêxember alî jinê yanî alî Seyda Ayşe jina Pêxember Aleyhi selam alî wê goşt hûr dikir ji war agir da da yanî şêwra wan dikir. Heta carna wextê pev diketin jî bi rastî carna Ebûbekir te dî tedexulî jî dikir. Yani Ayşe jî qebûl nedikir û Pêxember aleyhi salatu weselam jî ebeden. Fe qewama hizkirinê, şêwirê, wekheviyê, qedr û qîmetê ne walla eno qewama ez ê dengê xwe bilind kim ya ez ê rajim darekî ez ê levjina xwe xim ya ez ê ştexaliya jêr bêjim. Wallahî ez wek Xulûd ez bêjim kesê ku jina xwe bişkîne pêşiya zarokê xwe bera ne mêşk û ne rojî bigire. Û kesê ku li hevjîna xwe lêdan bike jî bera ne mêşk û ne rojî bigire. Yanî mêj û rojî tehdîb nefs e. Nefsa mero dihedibîne. Însanê ku nefsa wî dihedibe digihê merhela ihsanê ino tu çi bike Xwedê Teala li te dinere. Heta gêrik wextê pêşiya te be tu ser wê diqevêze welew çiqêsî biçûk e tu nas dike û tesbîha Xwedê Teala dike. Fema balik tu însanekê tu bişkîne, tu însanekê histê wê bişkîne, tu însanekê bihêr êsra wê dakevî yanî. Fe ev ku bi şaş fêm kirine qismek jê yanî beşek ji civakê ku fêm kirine no wela القوامة انه ez dengê xwe bilind kim û ez seytarê ser bikim û ez wê mehrûm ez wê mehrûm bikim na tu carî Yani mana wê û şîrovekirina wê newlo ye. Îhtîmam û rîayet û qedr û qîmet e. Xwedîkirine û alîkarî û her tiştê pîroz ku Xwedê Teala û Pêxember her wiha najî me dane. Yanî me ez fêm bikim û li gor ku me ji te fêm kir mamoste û beşdar jî guhdarî û li me guhdar dikin û dibihîzin. Yanî Er-rîcalu qewwamûne alen-nîsa yanî ne ino jin di bin destê zilam de ye, zilam wek desthiledarekî ser serê wê ye. Rab rab, rûnê rûnê, bimeş bimeş, derkev derkev, dernekev dernekev, yanî ne evaya ye elqewame. Elqewame guhdan e, alîkarî ye, gotina xweş e, wek gotî jiyanek hevbeş û bi hevjinî bi hevdû re jiyan bikin. Seyda ez tişkî din jî zêde bikim yanî mesela qewama jî belkî gelek jê nas yanî fêm kirine û bes bênada jin û zilam yanî hevjîn el ezwac yanî na cana jê bira Gelkî siltewî, gelkî te'dîl xwe hat kir. Çê nab tu derkev û çê nab kes te bibîn û çê nab tu biştexile û çê nab wilo û çê nab heta carna jî malbatin hene em em wan dibînin dema ku zilam rûdinên li hevdû kom dibin dibê bera jin herin xurfak din yanî bera herin alîkî din çê nab jin bi zilama rûnê na wela yanî ev tişta ya yekcar tune yanî bêna eleqa bênata law û dê ca em cîna dibînin yanî Law dengê xwe ser ca xwe bilind dike, ser dayika xwe bilind dike. Dibê çi dibê ma ez zilam im. Na zilambûn ne wilo yanî. Zilambûn bi zanabûna te yê, bi teamula te yê, bi exlaqê te yê. Ji xwe tiştê ê yanî tiştê ji me metlûb bêna jina jî û ji zilam jî husnul xuluq. Esasê dînê misilmantî husnul xuluq e. Wextê tu qedr û qîmet bide ê miqabilê xwe, wextê tu wî guhdar bike, wextê tu wî neşkîne. Yanî Pêxember aleyh selatû weselam ti carî kesek neşkenand û me'dê xwe bi kesekî re nequlipand û ştegaliyeke işk bi kesekî re negot yanî. Çima em ê bêjin? Madam pêşengê me Pêxember aleyh selatû weselam û em dibên em çêlîkê misilmanan wek dibêjin. Çima em ê bişkînin? Bi çi heqê yanî? Bi çi heqê em ê vê jinê bişkînin, em ê vê xwehê bişkînin, em ê vê dayikê bişkînin. Û rida Allah min rida walîdeyn. Û ev xwehaya xwa te ye. Yani û ev keçikaya keçika te ye. Tê çilo qebûl ser xwe qebûl bike tê wê bişkînî yanî. Ez vê dixwazim bêjim. Ma ew aya te dişkîne, ma ştegalîk eşkê ji te re dibêje, timî qedr û qîmetê te yanî xetek sor li ba wê. Wek ku qedr û qîmetê wê ê te li ba wê heye divê ê wê jî li ba te hebe. Jiyan jiyana teşarukî yanî wekhevî, em wek hev in û em qedr û qîmet bidin hevdû yanî. Fe ti carî mero hevdû neşkîne, ti carî mero nehêle êsrê hinka dakeve ji qehirbûn, ji wela min teede kirî lê ya min heqê wê xwariye ya mafê wê xwariye. Yanî wextê em vî tiştê jiyana xwe bitebiqînin Seyda ez ê qey wê çi qesî jiyanek rehet, çi qesî jiyanekî xweş em ê bi hevdû biqe yanî jiyan bikin. Bijîn erê wela min dixwast ez pirsa dawî ji te bikim mamoste. Îro ro ke wek jin, jina oldar çi pêwîstiyê hene ku jêr e ku karibê rola xwe di avakirina civakê de alîkar bê bi avakirina civakê re îro ro. Bi Xwedê Seyda yanî min aneka ziyaratê me gelek in, semînerê me gelek in. Em dixwazin em bigihên her ku jinek ku bi hacetî me be. Her jinek ku bixwaze şîretekê, bixwaze tewiyakê. Wek Meclisa Jin di Kongra Îslama Demokratî erkê wê jî gelek e. Bar ser wê gelek e. Jin bi hacetî me ne. Jin çavê wan li me digere yanî. Em semînera em didin ji xwe timî me em dibêjin jî em semînera bidin jin û zilam ne bes jina jî. Yanî wek jin tewîye jê lazim zilam bêtir tewîye jê lazim e yanî. Fe em dixwazin karê xwe bêtir em bikesifînin bêtir em zêde bikin. Em şîrovekirina hedîsê rast ayet em şirovekirina a wek Xwedê û Pêxember gotî a rast em bidênî cewhera îslama heqîqî em derxin. Ne cewherek ku zilm û zorî tê de be, yanî ne îslamek ku zilm û zorî tê de be, ne îslamek ku reşbûn tê de be, ne îslamek ku te'deyîl tê hebe, ji xwe îslam berî ji vî tiştî ye. Li gor kaniya Pêxember aleyhî selatû weselam mamoste bi rastî jî em nizanin çilo em ê spasiya te bikin. Te xeleka me gelekî zengîn kir. Ne hindikî jî bi van bersivê xwe yî xweş û em spasiya te dikin ku te ev dema xwe te da me û tu bû mêvan li li qenata me her wiha li bernama me gelekî gelekî spas ji te re mamoste. Serçava mamoste. Ji xwe erkê me û erkê te jî û barê me û barê te jî giran e. Înşallah kîja go şîretekê, tewîyakê yanî bixwaze pirsa tiştekî bike ji xwe deriyê Kongra Îslama Demokratî vekiriye û Meclisa Jinê jî vekiriye û em piştgiriya hemû jina dikin û bi Xwedê ne bes jinê Rojava jinê dinyayê gişî em dijî zilm û zoriyê ne, em dijî te'deyê ne, mafê jinê heye û heta ji destê me bê em ê vî mafî em ê bi ser xin înşaellah û em yanî piştgiriya jinê li kû dekê bi em pê re ne. Her bijî ji te re û ji Kongra Îslama Demokratî re her wiha û Meclisa Jin ya Kongra Îslama Demokratî. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu Aleykum we Rahmetullahi Teala we Berekatuhu.